Edilayî û xêr û xweşiya Xwedê li we hemû gudara be, gelê xwişk birayê delal, hemû gudarêd ezîz. Meriv dinyayê de gela rê derbas dibe, qenc xirab, dikeve tengasiyê, dikeve firêqetiyê, lê ber tavê Xwedan tiştek veşartî tune. Ez dixwazim îro cîkî we re bixwînim ku kitêba pîroz de nivîsar e. Îsa dibêje, Wext pê re gihîştiye, Padşatiya Xwedê nêzîk bûye. Tobe kin, ji gunekirinê vegerin û baweriya xwe mizgîniyê bînin. Vir gelî gudara, navêje baweriya xwe tiştekî mayîn bînin. Vê derê navê Xwedê nade, wekî baweriya xwe Xwedê bînin. Vir dibêje baweriya xwe mizgîniyê bînin. Mizgînî kitêba pîroz. Dibe ku îro meriv baweriya xwe Xwedê tînin gelek. Hemû meriv. Merivek dinyayê de tune wekî Xwedê wî tune be gazî Xwedayê xwe neke. Esa jî niha her meriv gazî navê Xwedê dike. Lê ne hemû wekî baweriya xwe mizgîniyê tînin. Çi ye mizgînî? Mizgînîk wekî dide însên, ew mirina wekî ser însên hukm dike, meriv dikare ji wê mirinê aza be. Mesele, gotinê nava miletiyê de heye ku her gav gava cê şîna, Ser serxweşiya têne gotinê û dil didin bera bi vên gotinê. Filan kes dibêjin. Bira serê te xweş be, serê cemetê komê xweş be. Serê birî nayê kirînê. Lê ez dixwazim îro we re bêjim gelê xwişk, bira gelî gudara. Dibe ku ev xeber hemûya xweş neyê yan ev hemû meriv nikaribin vê yekê qebûl kin. Serê birî tê kirîn. Niha ev gotina me belkî hemûya xweş neyê. Gelek merî difikirin wekî însan mir, bû xalî, îdî ew însan çawa dikare paşde vegere. Bona wê yekê em îro behsa vê mizgîniyê we re dixwazin bêjin. Diwakilînim vê nivîsarê. Wext pê re gihîştiye, padişatiya Xwedê nêzîk bûye. Navêjin padişatiya însên, padişatiya filan welatî, filan miletî. Rind guhdar bin. Padişatiya Xwedê nêzîk bûye. Demek tobe kin, ji gunekirinê vegerin û bariya xwe mizgîniyê bînin. Vê derê ez ê çend ciya bixwînim bona mizgîniyê, çi dibêje mizgînî. Heger yek bariya xwe mizgîniyê bîne, me ça jor got wekî Xwedê heye gişk bariya xwe Xwedê tînin. Lê mizgînî xebera Xwedê ye. Kîjan ku Xwedê pê devê nûra nûra xwe Îsa şande dinyayê û meriv re da eyankirinê. Bira dilê we neqilqile. Vê derê gava Îsa çawa însan ser dinyayê 30 salî jît nava dinê de. Wî got, Bira dilê we neqilqile, bariya xwe Xwedê bînin û bariya xwe min jî bînin. Çima vê derê Îsa dibêje bariya xwe min jî bînin? Bariya xwe Xwedê bînin, bariya xwe min jî bînin. Çimkî divê ez ji cem bavê hatime, min ji cem bavê xwe çi bihîste ez wê yekê we re dibêjim. Îsa çi digot? Niha gelî gudara, ez dixwazim wî cî we re bixwînim ku Yohana serî sisiya rêza 16 de dibêje, Çimkî Xwedê dinya isa hez kir, heta ku kurê xwe yê tayê tenê jî berva da, wekî her kesê ku bariya xwe wî bîne inda nebe, lê emrî wî heta hetayê hebe. Niha yek çawa dikare vê yekê bar bike? Xwedê dinya isa hez kir wekî kurê xwe ji ber dinyayê ve da. Çawa fehm bikin wekî? Xwedê kurê xwe ji ber dinyayê ve da. Gava tê gotinê kurê xwe ji ber dinyayê ve da, ji ber topa dinê ve neda. Ji ber rihê însên ve da. Çimkî kitêb dibêje, Xwedê kurê xwe neşande dinyayê ku dîwana dinê bike, lê wekî dinya pê wî xilas be. Ew merivê ku bariya xwe wî bîne dîwana wî wê nebe. Lê ew ê ku bariya xwe wî neyne îdî dîwana wî bûye jî. Çimkî ewî bariya xwe navê kurê Xwedê tayê tenê neaniye. Xudan îro behsa xilasbûna meriv dike. Hinek ev ser veşartî dimînin. Serê birî nayê kirîn. Xwedê jî vê derê kurê xwe ber meriva ve daye. Lê çima însan dimirin? Eva dimîne pirs. Gelî xwişk û biran û gelî gudarin û. Belkî hene merî îro cara pêşin dixwazin bibihên yan dibihên. Belkî wan xweş nayê ev gotina. Rast e. Kitêb gelek tişt dibêje mizgînî. Lê hemû nînin wekî bariya xwe mizgîniyê tînin. Mizgînî vê derê dibêje însanê mirî gerekê dîsa sax bin. Lê hemû nikarin vê yekê bar bikin. Lema Îsa diwakilîne wext pê re gihîştiye padîşatiya Xwedê nêzîk bûye. Tobe kin ji gunekirinê vegerin. Û hûn ê xilas bin. Vê derê dikeve bîra însên ew gotinê kalbava hergav. Serê birrî nayê kirîn. Gudaro, ez îro dixwazim wan ciya te re bixwînim. Kî derê mizgînî dibêje. Heger tu baweriya xwe mizgîniyê bînî, kara te yê hebe. Roja qiyametiya mirinê miriya tê rûspî jî bisekinî ber Xwedê. Lê wekî bariya xwe mizgîniyê neynî. Îsa xwe xwe got, Heger hûn bar bikin, ez ku bim hûn ê wir bin. Lê kî ku bariya xwe min neyne, ew ê nava gunehê xwe de bimire. Çimkî vê derê kitêb dibêje, Îsa em ji wê nifira qanûnê kirîn. Demek qanûnê digot kê ku wekî guna dike wê bimire. Ew dewsa me kete binê wê nifirê. Çawa gele dêbav hene divê wey êşa te mikeve. Vê derê Îsa êşa mêriv awa gotî mirin hilda ser xwe. Çimkî nivîsar dibêje, Nifir ser wî merivî be yê ku darva tê dardakirinê. Îsa çima ser xaç hatek xaçkirin? Demek kitêb vê derê dibêje, gunekar gere ser dar bihata xaçkirin, bihata dardakirinê. Hemû meriv nifirkirî bûn, nifir ser wan bû. Îsa vir ku çawa kitêba pîroz dibêje, hat kete bin û nifira wê qanûnê, nifirê însên gişk hilda ser xwe, ji ber me ve ber însên ve bû qurban. Ev yek aha bû wekî pê Îsa em daê Îbrahîm Xelîl bistînin ya ku Xwedê daha wî kir. Kîjanî bi baweriyê ew rihê sozdayî stand. Çimkî Xwedêk heye û nava Xwedê û meriva de jî navçêtîk. Demek gava du merî dijmin neyarê hev in, yek lazim e wekî nava wan de, orta wan de navçêtiyê bike. Wisa jî însan gunê xwe ve neyartî Xwedê dikin. Lê lazim bû yek wekî em bêjin însan lev banya. Ew Îsa bû ku emrê xwe ji ber gişka ve da. Ev yek rast wext da qewimî ku Xwedê dixwaze hemû meriv xilas bin. Birayê min û gudarê delal. Meriv gava dikeve halê teng. Ax divê. Çi ji min bixwestana malê dinê biya min ê bida. Tenê vê halî xilas bûme. Lê îro tu bizanbe. Ji ber te ve her tişt hatiye dayînê. Xwedê kurê xwe ber te ve daye wekî tenê dimîne tu wî bar bikî. Însan gelekî dikeve halê giran. Nexweşî, xwenda dike, gumaninda dibe. Rastî hûn zanin çi dinê de niha diqewime. Nexweşî niha geleka dibe. Wisa ez jî rastî wê nexweşiyê hatim. Lê min xanda nekir. Min zanibû wekî Xwedê kurê xwe ber min ve daye. Wisa qewimî wekî nexweşxanê de min didît wekî halê min gelekî xirab e. Ez xew re çûbûm hênişî bûm û min berpesna xever da. Min nav xwe de kifş kir wekî dengek ji nava dilê min dertê. Kîjan ku min xwe xwe dibihîst. Dihate gotinê, Ez ê nemirim, ez ê bijîm û ez ê pesnê Xwedê bidim. Du sê cara ev deng hate wekilandinê min çavê xwe vekir, nexweşxanê de ew ê odê de yekî û rûs kêleka min bû û min re got, Tu zanî tê nemirî. Min got tu çi zanî ew kes ê nemirim. Ku me bihîst wekî te navê Îsa da û te dua dikir lema tê nemirî. Rastî gav ez rabûm min kifş kir wekî ew xeber ne nas in. Min ku bihîstine nivîsara pîroz da kî derê nivîsar in. Gava min bîra xwe de anî, min dît weke ew nivîsar in kitêba pîroz de. Û ez lê geriyam min dît Zebûra 118 rêza 17 de ku dibêje, Ez ê nemirim, ez ê bijîm û pesnê Xuda ez ê bidim. Gelê xwişk û bira. Xwedan vê derê çawa Dawîd dibêje pêxemberê Xwedê, Heger ez hêşa geliyê mirinê de bim jî, ez ê netirsim, çimkî şiv û berşivka te Xwedayo wê rêberiya min bike. Erê, Xwedan alîkariya her kesî tê yê ku bawer dike. Meriv gerekê Baweriya xwe Xwedê bîne û gotina devê wî bîne. Gelî bava. Ka hela hûn bibên. Zarokê we we re dibêjin bavo, bavo. Lê hûn çi dibêjinê de nakin. Gelo ew zar gurra we dike? Gelo ew zar gurra we dike? Kîjan wekî dengê we zane divê bavo. Lê gurra bavê nake. Xwedê jî bira dibêje, Heger ez Xwedê me, heger ez bav im, lê hûn çima min bawer nakin? Cihekî Kitêba Pîroz de dibêje divê ew kesê ku baweriya xwe Xwedê tîne, wekî Xwedê heye, lê baweriya xwe sozê wî nayne, gotinê wî nayne, stexula ew Xwedê derew derdixe. Vira em gerekê baweriya xwe gotina Xwedan bînin. Gelek meriv jî pey Îsa ketibûn, dikirine gazî, hewar dikirin, Xudan! Digot, Dikarî qîza min were remê, heger dikarî. Hûn dibêjin, dibên çi dibêje? Îsa, Xudan, heger dikarî qîza min were remê. Gelo Xudan nikaribû? Îsa miriyê mezela ji mexber derdixistin. Lê ev kulfeta pe Îsa ket digo, Ya Rebî, heger dikarî qîza min qenc ke. Îsa negot ez nikarim yan dikarim. Cawa wê curekî mayîn da. Îsa Xudan got, Heger dikarî tu bar bikî. Heger bar bikî tê niha bistînî. Ew ê kulfetê xwe nihêrî, cawa xwe bihîstinê nihêrî û vegeriya ser Îsa ji re aha got, Ya Rebî! Bariya min hindik e. Remê bike bariya min zêde ke. Ew ê bar kir wekî Îsa dikare bariya wê zêde ke. Û kulfet heta vegeriya mala xwe qîza wê qenc bû. Demek gelî gudarêt ezîz. Vê derê Xwedê tiştekî ji we naxwaze. Ne pes ne xûna heywên tiştekî we naxwaze. Xwedan kurê xwe yê tayê tenê ber rehê mervayê ve daye. Îdî ser wê xûnê re xûn tune. Çimkî gunê însên isa zêde bibûn, isa mezin bibûn. Wekî xûna însên îdî ber çavê Xwedê qîmet nedikir. Çawa tu dixwazî tiştekî bikirî, perê te têra te nake. Gere tu zêr daynî ser. Yan jî qîme pera zêdekî wekî bikaribî ew tiştê te xweş tê biha bikirî. Bona vê yekê vê derê qîmetekî gelekî mezin lazim bû. Xûna heywên, pêz, dêwir nikaribû dilê Xwedê bikiriya. Wekî xûna însên, xûna heywên ber Xwedan bikaribiya bisekina qîmet bihata kirinê Xwedê bibaxşanda însên. Lama Xwedê îdî kurê xwe yê tayê tenê şande dinyayê wekî me Ji wê nifirê xilas ke û ji mirinê aza ke. Çawa tê nivîsar dibêje, Çimkî Xwedêk heye. Nava Xwedê meriva da jî nav tê çîk, nav çêtîk heye, Îsa Mesîh, ku ji ber kirîna gişka va emrê xwe da. Ev yek rast wexta îzbat e ku Xwedê dixwaze hemû meriv xilas bin. Vê derê roja hatina Xudan, awa gotî Îsa, hemû merivê rabin ber gel ber wî bisekinin. Îsa vê derê wê nevêje wekî we qurban nekir, nan nekir, av nekir. Wê bêje we baweriya xwe mizgîniyê baniya roja îro hûn ê xilas bûna. Çimkî hûn zanin. Însan xwe xwe jî zane. Yanî xwedênas xwe xwe ji vê yekê zanin. Wekî hûn pê zêr yan zîv nehatine kirînê. Lê pê xûna Îsa qîmetê giran û biha ku çawa berxek bêqisûr bê lek hebû ber guneyê we ve hate dayînê. Û vê derê kitêb dibêje, stranekê dibêjin bona Xudan dibêjin. Çimkî tu hatî serjêkirinê Xudayo, pê xûna xwe te em ji her berekê, ji her zimanî, ji her cimetê, ji her miletî kirîn bona Xwedê xwe. Gelê xwişk birayê delal. Vê yekê rind zanibin. Wekî îro azayî tenê pê baweriyê ye. Xwedê ne hewcê nan avê kesekî ye. Xwedê divê ez tenê hewcê dilê xwe me wekî hûn bawer bikin. Bira Xwedê van rojê axiriyê de berê xwe bide we, derê dilê we veke, rastiya xwe bigihîne guhê we, wekî hûn rastiyê nas kin çimkî Îsa xwe xwe got, Heger hûn rastiyê nas kin, rastiyê wê we xilas ke. Û Îsa xwe xwe jî got, Ez im rê, rastî û emir. Her kesê ku baweriya xwe min bîne, ez ku bim, ew ê jî wê derê bin. Demek bîr bînin, serê birî pê xûna Îsa tê kirîn. Bîr nekin. Heger tu bar bikî, Îsa got, Het wekî ez derengî jî bikevim, heta hatina min hûn mirî bin, ez ê dîsa we sax kim. Ez ê we bikirim çimkî min xûn bona we rêtiye. Xûna Îsa ber gunê însên ve tê dayînê. Em hemû jî îro hizkiriyê Xwedê ne, Xwedê hemûya ji hiz dike. Dikarin îro gaziya xwe têkine mala Xwedê û berê xwe bine wî, hemû xemê xwe bine wî, kê xweyê çi derd kula ye, çi kê xweyê çi xem xiyala ye, ew dikare niha ji Xudan bixwaze. Heger hûn dixwazin em ê diha bikin bona wan xem xiyalê we. Xwedayê erd û ezmên, ya bav, em zanin tu ne hewcê tiştekî. Çawa bav, çawa padişah. Ne hewcê xebata yan keda ewledê xwe ye. Yan padişa çavê wî ne destê zara wî ye, kurê wî ye. Padişa tenê hîviya gudariya zarê xwe ye. Ya bav, îro em zanin niha tu tenê dixwazî wekî meriv tenê gura te bike. Bariya xwe gotina te bîne bavê min. Em însanê dinyayê ne. Gele şaşîtiya dikin. Bariya xwe navê te tînin lê bariya xwe xebera te naynin sozê te naynin. Tu hewara vê yekê ya Xwedam bê merivê dudilî bariyê de bişidînî. Bariyê bikî mertal destê wan de xebera xwe jî bidî bikî şûr destê wan de bavê min. Wekî bikaribin rojê oxirmê giran de mertalê bidine ber nebariyê û şûr çawa xebera te bikaribin miqabilî yê xirab û nêtê wî ya agirî bisekinin. Bavê min, tu niha zanî kîjan merî çi halî dane, çi dixwaze, yê bextmiraz e, yê nexweşxana dane, yê cî nivîna dane, ya Rebî yê xem xiyala danin. Tu hewara gişka jî bî, xebera xwe bişînî, ya Rebî, çimkî gelek cara Tu nediçûyî malê meriva, te tenê wan re digot, Herin, bigihîjne mirazê xwe. Xebera te diçû ew qenc dikirin û xwestina wan dihate serî. Bavê min, gele merî îro hewcê te ne û gele ca dixwazin wekî bona wan diha bêne kirinê. Rebê min, Tu hewara wan gişka bî. Xebera xwe bikî dilê wana. Rastiya xwe ber wana vekî. Çavê remê milet binêrî Xwedayê min. Xulam palana miletî dexî. Çavê rihê me vekî wek em bikarin gudariya te bikin nav şîretê te de bijîn. Me xaykî bona xwe. Te ça emrê xwe bona me da. Ya Rebî, wek em jî bikaribin bişêkirînin. Wekî te xûna xwe ber emrê me ve da, te em ji mirinê û guna kirîn, îro em ewledê te ne, milkê te ne, Xwedayê min. Me bona xwe xaykî. Bira navê te bimbarek û pîroz be, heta hetayê, Bav û Kur Rihê Pîroz. Amîn. Bavê me yê ezmana. Navê te pîroz be. Padşatiya te bê, emrê te be. Çawa ezman wisa jî ser erdê. Nanê me yî her roj roj bidî me. Bibaxşîn deynê me hesa ku em dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe ceribandinê li me ji yê xirab xilas ke, çimkî padşatî, qewat, rûmet ya te ye heta hetayê. Amîn.